Ev dem û hemî demên we xweş bin gelî guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşanameya zindî re hûn li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya mijarên ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im dest pê dibe. Careke din dem baş gelê guhdar û bîneran, mijara xeleka me ya îro di li ser zimanê kurdî ye û zaravên zimanê kurdî. Zaravên zimanê kurdî ji ber ku di xelekên borî de Em destpêkê em li ser malbatên ziman em ştexilîn, paşê em hatin li ser zimanên Hindo-Ewropî çi ne, dûvre a sisêya li ser zimanên Hindo-Îranî ku şaxek e ji zimanên Hindo-Ewropî. Îca em di vir de niha di vê xelekê de em bêhtir li ser zaravên zimanê kurdî ye yanî xelek bi giştî. Belê em bes piçikê hinekî em dîsa paş de werin nû zimanên îranî çi bûn. Yanî ene gevan bê zimanên îranî ne bi mana zimanê farsî ye. Zimanê farsî dibê beşek ji zimanê ya zimanek ji zimanên îranî. Îran ji Aryan hatiye. Evna di çend ziman bûn, zimanên kevin wek Farisiya kevin heye, zimanê Mîdî heye, Avestayî heye. Evna di nav we de meselen Kurdî çi pêwendî yanî li gorî zimannasan yanî dibînin û zimanê Mîdî zimanê Kurdî ye yanî Kurdiya îro Vedgerê zimanê mîdî ji ber ku cografya eyn di heman Kurdistana îro de, di Mukrî de, di devera Mukriyanî de Mîdya te dî paytexta wêne Paytexta Mîdya Hemedan bû. Hemedan ewna jî nêzîkî Kermenşahê ye. Niha zimanê kurdî yanî ji qubletî yanî başûrî Kermenşah Loristan ew tên. Lor û Îlam tê. Û bi dû de vêce bi ji xwe bi di binya wê re eva dî Xozistan, Erebistan tê. Lê em e zimanê kurdî di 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 aliyê başûr de em dibînin ew zaravên kurdî yek di aliyê başûr de Kelhor tê, Kelhor bêhtir li Kirmanşahê di binya wê re Lorî tê, Loriya Feylî tê. Lorî û Feylî her ew yek e yanî li Îlamê jî heye lehca Îlamê ew jî bêhtir nêzîkî Feylî ye. Ev le taban ev ev zaravên kurdî wek lehca tên yanî hene peyva zara heye Hin car wek musteleh jî bi kar tê. Zar hin car ew min bi xwe zar bêtir wek lehce. Peyveke dî jî heye di vir de ez karim wêna bênim ser ziman. Gover e. Gover ew jî wek hem natiq jî tê yanî na tê goverên behdînanî em bêjin meselen. Goverên lorî. Yanî ew kesên giblorî diaxivin ji wa re dibêjin govar, govar jê her wek dibêje lehçe jî bi kar tê. Îca di vir de em li ser zimanên zimanê kurdî bi çend zarava, bi çend zara ya çend gover tê de hene. Ew jî ji başûr ji xwe aliyê cografî yanî ev ne jî min di baweriya min de Ev zarav, ev zaravên kurdî zengîniyekê dê zimanê kurdî bi awakî çilo zengînî yanî di du aliyê wêna hene. Aliyê zengîniyê bi mebest jî aliyê ferhengî ye. Gava em dibê dewlemendiyê dê lê em di aliyê rêziman de ew bi xwe hinekî ne yanî bêhtir wek dibê pirsgirêka çêdike. Yanî çiqa ziman yek yek rêziman bê taban bêhtir di aliyê sîntaks de ye ev ne yanî ristesaziyê de. Di ristesaziya ziman. Ew gava yek bê ji xwe mero xweşiktir bêhtir ji hev fêm dike. Di aliyê dengsazî de jî hinekî heye ji ber ku zimanê kurdî ev sedsal ne sedsal e tenê ez karim bêjim ji dema çaldîranê ji wextê ji dabeşkirina yekem a Kurdistanê heta îro ev vêna hişt gi zaravên kurdî ji hev dûr kevin. Adîtir çi yanî danûstandin bi wek em bê bi îngilîzî dibê contact, contact language yanî ziman contact yanî danûstandin bi zimanên dîtir re wek ana em bêjin kurmancî bi tirka re bi ermeniya re Bi kevn de jî heta Yonan û Bêzanta aliyê Diyarbekir yanî gelekî bêhtir bi Romana ve danûstandin çêdibû. Zimanê kurdî lehca kurmancî bi awakî hinekî dûr ket ji zarê navîn meselen ê navîn kîjan e lehca navîn zaravê soranî ye yanî ê mukriyanî ê silêmanî ê erdelanî erdelan yanî sine senendac senendac ew jî paytexta Kurdistana Îranê yani Kurdistana Îranê navê parêzgeheke yanî muhafazeke ji jê re tê gotin fermî di Îranê de Kurdistan. Navê wê Kurdistan e. Senendac paytexta wê ye. Zanîngeh tê de heye. Di di ser di bakurî Senendacê beşê bakur heyat werê ser Ormiyê ew haya jî beşê Mukriyanî ye. Ji Ormiya û bi jor de wek Mako, Xoy ewana lehca a kurmancî çêdibê. Bi Tirkiya ve ew wek dibê sînordaş e. Li wir zimanê kurmancî ye yanî eyn a me ye û ji wir jî gelek tedî eşair hingî di şahê Îranê birine ev der birine Xuresanê. Li Xuresanê bi cî kirin ji ber ku li wir sînordaşê Tirk Tirka Tirkmenistanê bû. Êrîş ê Îran gelek êrîşên Tirkmenistanê bi ser de dihatin. Rabû çend eşairên Kurdî birine wê derê ji bo yê bibin wek çi wek yanî haris di wê dê de li tixûb de da Tirkman nikaribin tehdê li Îranê bikin. Yanî Mîsê çilo yanî ev fiqirê Kurda gelek êş dîtin di van mesela de. Di vir de em werin li ser em ji tixûbê em ji yanî zaravên Kurdî em ji tixûbê başûr dest pê bikin. Tixûbê başûr meselen nêzîkî Xanqînê di Kurdistana Iraqê de mezê çilo Kurdistan parçe bûye ew parçebûn Tadeke baş mezin yanî azarîk mezin da van goverên kurdî yanî zaravên kurdî ku ji hevdu dûr ketine yanî lorî di beşekî wê de gelekî nêzîkî farisî çêbûye bi rastî. Lê em me di aliyê ê bakurî bakur de bi aliyê Kermanşahê di wî tixûbî de bêhtir jê re dibê kurdiya feylî ya loriya feylî tê gotin cana di parêzgeha Îlamê de jî bi kar tê. Evana di ji em dîsa em di cografya ji başûr hinekî bi jor ve werin yanî bi alî bakur de Kirmanşah tê. Kirmanşah zarê Kelhorî Kelhorî tê de bêhtir bi kar tê. Hindek soranî jî baş tê de heye. Em di vir de ez li gor agahiyên min soranî û zarê kelhorî nêzîkî hev dû ye yanî ji hev fêm dikin yanî dikarin ji hev fêm bikin. Bi taybetî soran ji kelhora bêhtir fêm dike yanî. Evaya ê kelhor gava mero vêje dîse ber ber jor de werê ber bi jor de yanî bi alî bakur de Senendaj tê yanî Kurdistan tê parêzgeha Kurdistanê tê ku ew zarav li wir zaravê Mukriyanî ye. Zaravê Mukriyanî ku liqeke ji zaravê Soraniyê yanî ê Mukriyanî Erdelanî ji xwe tê gotin. Bibûrin li Senendacê zaravê Erdelanî di ser re vêje gava em ber bi jor de dê dîsa werin zaravê Mukuryanî tê yanî Mukuryanî û Erdelanî jî nêzîkî hev du ne gelek ne wek em bê xerbî û aşîtî yanî wek hev in yanî ne ew firuqatinî piçûk hene yanî tiştin hene piçûk in ne Yanî di nabê asteng di têgihiştina ziman de. Di vir de vêce di di ser Mukuryanî re ku ew jî Mehabad e, mintiqa Mehabad yanî Mukuryanî ye. Ber ji ber bi jor de em tên Mako, Xoy ew minatiqê ku dikevine tixûbê Kurdistana Tirkî de ya Îran û Tirkiye li jor de te dî Di wir de ber berew Qefqasê tê. Li wir weya zarê kurmancî ye, kurmanciya me ye yanî wek me got. Li alî Xuresanî jî dîsa her zarê kurmancî ye ji ber ku ew eşairên gi gi ji Kurdistanê birin şahê Îranê eşairên kurmancî bûn, ê zarê kurmancî bûn birine wê derê. Ji lew me hîn jî zarê xwe yanî zaravê xwe yê kurmancî tiştexilin parastine lê gelek ji wan jî hinekî bûne farisî bi zimanê farisî tiştexilin lê em ew hestê wa yî netewî hîn jî heye yanî stranên wa reqsên wa dawetên wa ê kurdî ne bi kurdî yanî wek dibê bi kar tênin. Em werin vêje Kurdistana Iraqê wek me got ane Kurdistana Iraqê Kurdistana Başûr tedî em dibêjin jî jê re dirayem de yanî Başûr di vir de Başûrê yanî ev Başûr hinekî ne wek Başûrê yên Îranê yanî di vir de li cem me Soranî heye Soranî ew jî mintiqa Erbîlê ye. Hewlêr jê re dibêjin jî Silêmaniyê Babanî ye ew devera Babanî û Kerkûk jî devera Germiyan lehca Germiyan e. Ev li her sê lehce jî soranî ne yanî berê di Germiyan de nêzî di Kerkûk de gelekî hewramanî hebû. Hewramanî yan goranî em bêjin tê de bi kar dihat lê Çi zarê soranî ji ber ku bû zarê nivîsînê di destpêka qirnê bîsta de û em ji bîr nekin di qirnê nozdeha de jî di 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 mîrnişîna Babanî de mîrnişîna Babanî li Silêmaniyê zarê soranî bi kar tanî. Ev zar hinekî tadil hewremanî û goranî kir ji ber ku aniha til wan dibînê gew yên goran e. Xtiyarên wa tiştek dibê dibê zarê me yanî zarê hewremanî nema kes pê tiştexilê yanî zarokên me bi soranî tiştexilin kes bi hewremanî nema tiştexilê. Yanî ev ne jî ez hinekî yanî çi wek yanî hewremanî bûn ket meselê de yanî di raya min de ev tiştkî baş e jî yanî gi hino hino zarên zimanê kurdî li ser di zara ze serekî çê bibin hêdî hêdî ew her du jî nêzîkî hevdû bibin de em bikaribin yanî zimanê çi zimanê wêjeyî Yanî dê zimanê netewî gi zimanê televîzyonê, zimanê yê yê ragihandinê, zimanê danûstandina siyasî, zimanê zankoyê, zanîngehê, yanî zimanê nivîsînê bi temamî bibe zima yek ziman, yek lehce. Ew ev lehce jî hêdî hêdî di baweriya min de. Yê çê bibe yanî rast e yanî wext jêr divê lê niha gava kurd hêdî hêdî mafê rewşenbîrî bi kêmanî wergirin ev mafê rewşenbîrî yê bihêlê gi zimanê kurdî pêş bikevê televîzyonê siba televîzyonek li Sûrî bi zimanê kurdî vebê yê gelkî baş bê. Li Kurdistana Bakur her çende niha hene jî hineke dî jî vebin. Li li a ji xwe li Kurdistana Başûr gelek qenat hene. Qena qenatên ên Bakur jî gelek hene. Yanî ev aya dihêlê hêdî hêdî yanî niha zimanê me yê îro. Kurmanciya îro li Sûrî gelekî baştir e ji kurmanciya berî 20 sala, 25 sala ya seh salî yanî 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 seh salî vir de bi rastî yanî dikarê bê deh hezara, 10,003 em bêjin yanî ji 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 wextê federaliya Kurdî ya ki çêbû li Kurdistana Başûr û ji ji tevgera Kurdî a Bakur her du ka hêdî hêdî televizyon û û qenatên Kurdî çêbûn, zimanê Kurdî hinekî pêşketiye. Yanî di alî ragihandinayê de arîkarîk baş çêdibe gi xelk guhdar dibe meselen li radyo, li televizyonê fêrî ziman dibe. Zimanê me bi rastî yanî ana hinekî baştir e bi gelekî ji berî meselen em bê heya du hezara sala 2000 jî li Sûrî li Bakur li hinekî kêmanî tê de hebû lê ana hinekî hêdî hêdî gavne baş di vedidê em bihêvîne ku ev zaravê me yî kurmancî yê gelekî pêş de herê. Îca em werin bo ku em werin dawiya vê xelekê ew bû ku in û zarê kurmancî û zarê soranî ev her du ên serekî ne. Zaza heye, em karin gelek feydê zaza bikin ji di alî ferhengê de em gelekî feydê ji hewramanî, ji goranî bikin, ji kelhorî, ji lorî di aliyê ferhenga ziman de. Lê ema divê em bi hêvî dibin ku ristesaziya ziman di van zimana de hêdî hêdî nêzîkî hevdû bibe yê zimanekî yekgirtî bi dawî çêbibe. Gelî guhdêra em gihane dawiya vê xelekê vê mijarê heta xelekek dîtir hûn di xêr û xweşiyê de bimînin.